Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan e gelê xwişk û birayên hêja. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin vê weşana me ya zindî vê bernameha Gelê temaşevana em hêvîdar in ku înşallah hûn ê bi hevalê xwe re parve bikin bila temaşevanên me zêde bibin û car carna telîka xwe wilo li ser hev li ser hev telîka xwe li ekrana telefonê bixin bila têkevê keşfetê de û bila temaşevanê me bila zêde bin. Belê. Baş in Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Dîsa ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayeta bi bîr bênin. Rabbê alemê dîsa bang li ehlê îmanê halo bang li me dike, emr û fermanê dike. Dibe ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna. În tensurullaha yensurkum Heger ku win alîkariya dînê Allah Teala bikin wê Xuda jî alîkariya we bike. Win ji dînê Allah Teala re alîkariyê bikin wê Xwedê Teala jî alîkariya we bike. Ve yusebbit aqdamekum û wê lingê we sabit bike li hember neyarê we. Wellezîne keferû û ewê ku kafir bûne fete'sen lehum hey hilak ji wa re bê. Ve adelle a'malehum û emelê we hemû windan e û dişewitin û pûç û beredayî ne. Fêmû? Çima vanê kafir emelê wa çima windan e? Çima emelê wa dişewitê? Zalike sebebê wê ev a, Biennehum kerîhû ma enzelallah Tişta ku Xwedê şiyandî jê aciz in. Yanî qanûn û nîzam û şerîeta ku Allah Teala şiyandiya, vê nîzamê, vê şerîetê, vê qanûnê qebûl nakin, jê aciz in, jê nefret dikin. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin weke layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmiyê. Êdî lomanê fe ehbata e'malehum emelê wana dişewitê. Li dinyayê çi kiribin li menfîeta wê li axiretê nabînin. Qencî jî welew ca caran wilo qencî li însaniyetê xizmetin kiribin dîsa emelê wana dişewitê. Weke ku ana yek di dewletekê de bê û li hember anayasa wê dewletê rabê, li hember wê qanûn û nîzama wê rabê, serî hildê, bê çawa ew dewlet serê wî diperçiqênê, bê çawa ew dewlet wî dikujê, wî ceza dikê, wî teror îlan dikê, dibê çima tu li ber anayasa min radibê? Yaw ew jî însanekî weke te ya, ew dewlet jî serokê wê însanekî weke te ya. Anayasa ke çêdikê wextê ku însan li ber wê anayasayê rabê ew serê wî diperçiqênê. Ya wî dî Rebbê alemê ê ku em xuliqandine kaînat xuliqandiya û ev qa nîmet li me kirine wî jî anayasakek ji me re şiyandiye, qanûnek. Qanûnek ji me re şiyandiya. Ê ku vê qanûnê qebûl neke jê aciz bibe, Xwedê Teala jî dibe hilak ji wan re bê û emelê wan dişewite, emelê wan windabûyî ya. Ah, fêmû gelî temaşevan. Efelem yesîrû fil arzî. Qey van kafira ji xwe re li ser wê erdê nagerin. Deqene feyanzurû, mêzênin da bibînin, keyfe kane aqîbetullezîne min qeblihim, aqûbeta van kafirê berê çawa bû, bê me çi anî serê wan a? Demmerallahu aleyhim, Xwedê Teala wan bire hilakê, welilkafirîne emsaluha û kafirê weke wa jî ê weke wa wê hene hilakê. Ev qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nuh pêxember avana ku çûne hilakê eserê wan e hê xuyayî na. Ji xwe re dimeşin di wan welatê wan de bila îbret bigirin. A. Zalike sebebê wê ev e, bi enne Allahe mewlellezîne amenû, Xwedê Teala serok û mezin û alîkarvanê û ê ku îman anîna, we ennel kafirîne la mewla lehum, û heçî ê kafir in ti mewlayê wa, alîkarvanê wa, dostê wan nînin. Fêmû gelê temaşevanan. Em ê Belê, ev gulok Pîrek pola serê xwe dikine gulok gulok hal vêda pişta serê xwe gulokekê çê dikin heram e guneh e. Pîrek divê ku nuxmandina wê xweşikatiya wê veşêrê. Bala zilama çavê zilama nekişênê ser xwe. Tehrîkê îştahê çê nekê. Şehweta zilama nekê hereketê de. Wextê ku xweşikatiya wê derxiste derve, bala zilama kişande ser xwe, fêm kirin ka çilo ye xweşik e, naxweşik e, ji te re bêjim qelew e, zeîf e, dirêj e, kin e, nizam çilo ye, çawa ye, ku der çilo ye. Wextê ku kifş bû, ev ya tesetûr nayê hesêbê gelî temaşevanan. Ya vêga zilam gava bêje min jina xwe berda yan jina min ji min berdayî bê ez wê berdidim. Ha got va tişta bêje temam nîkaha dînî diçe yanî. Fitra em ê bê 25 milyon in. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê ma. Ya mêzena Rebê Alemê di sûretê Nûr ayeta sih û sih û yekê de. Divê bila zilam çavê xwe bigirin nemêzênin û bila pîrek jî çavê xwe bigirin ew jî nemêzênin û bila xwe binuxmênin xweşikatiyê xwe der nexine derva. Gava pîrek xwe rût û tazî bikê xweşikatiyê xwe derxê derva. Herê nava sikakê nav zilama ew jî gunehkar dibê û zilamê ku bi riza xwe bi xwesteka xwe lê mêzên ew jî gunehkar dibê. Heval ez li tu gorevê li ti dera resmî mem tê nakim. Niyeta li mêjê tê bê ez bi niyetim dikim çar rekat ferza li mêja nîvro Allahu Ekber. Heger qeza bê tê ez bi niyetim ferza li mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Niyeta rojiyê jî tê bê ez bi niyetim siba rojî bikim rojiya ferza Remezanê. Ya vega nîkaha dînî bi tenê heye. Ewa dinê a dewletê li ba dînî qebûl nabe. Ew ji bo îşê dewletê ya dewletê lazim e ya resmî. Yek nîkaheke tenê heye, a dînî heye. Ava dinê me ne tijê de. Wate got zilamekî li kû dirê hema li kîjan erda xwe dê. Got bê min jina xwe berda temam. Hate berdan. Kîjan a dînî diçe. Hava lê Newzad ez ana di TikTokê de ma ez tişta guneh qey dibêjim heta ku hatina min nevê dê guneh bê ma ne tê dibînê ez bi çi ve mijûl im? Ez vê dirê bi sohbeta dînî ve bi ayet û hedîsa ve bi îslamiyetê ve zî mijûl im çima guneh im? Ma niha li vê dirê min tiştekî guneh me nekiriye kî? Û tu jî ana li min guhdarî bikê ji te re jî ne guneh im. Ez tişta qenc û baş dibêjim, ez Îslamê dibêjim û tu jî li min guhdarî dikê, ji te re jî xêr e, ji min re jî xêr e. Lê wextê ku ana tu bê el te tu herê li bayê pîs û fehş guhdarî bikê, ava hingî guneh e. Nexêr el ne li Diyarbekirê me, el Kerboran, Xelîlayê me, gelî temaşevanan. Kerem kinê ku kamerayê dişênê bila bişênê ji me re. Kî kamerayê dişênê bila kerem kê. Erê wala heval ez nizanim saet çenda ye ez nizanim hema çi wextî firsetê bînim ez weşanê dikim. Heval dibêje ez mêj nakim lê rojî digirim. Yaw tu li mêj nakî gunhên mêjê di stû te de ye. Ha tu rojî digirê temam. Te ew ferziyet te stû xwe rakir tu ji gunhê li rojiyê tu xilas bûyî. Lê gunhên mêjê dimîne stû te de. Dibê înnallaha muheqeq Xwedê Teala Yaw dibê 14 zêrê min hene ma zekat li wa dikeve yan ne çawa zekat lê nakeve. Ya bahîs ew jî qumar e, heram e, guneh e. Pê nelîze. Niyeta destmêjê jî tê bê ez bi niyetim ferzan mêjê li xwe helal kim. Got te av avête ser rûyê xwe careke tenê bêje bes e. Mezin e. Rabbê alemê dibê innallaha muhaqqaq Allah Teala yudxilul-lezîne amenû ve amilus-salîhatî ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin Xwe Teala wan têxê cennatin ku tecrî min tehtîhel enhar wan têxê wa cennet û bax û baxçê ku di binê wan re çem diherikin. Naxwe Xwe Teala kê têxê cennetê de? Mesû Xwe Teala di Quranê de dibêje, Ê ku îman û bawerî anîbin bi min û bi kîtaba min û pêxemberê min û dawiyê û bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam û kîtaba dawiyê Qur'ana Kerîm îman pê anîbin û emelê salih kiribin. Emelê salih çi ya? Tişta qenc û baş a ku Xwedê û pêxember gotî bike. Ev yek va têxê wa bexça da. Lê wellezîne keferû avanê kafir yetemetteûne li vê dinyayê li keyfa xwe dimêzênin we ye'kulûne xwarinê dixwin û divexwin kema te'kulul en'amo bê çawa dewar, heywan, bê çilo xwarinê dixwin û divexwin ev kafir jî ya meîşê wa xwarin û vexwarin û keyf û vir û dera dinê ya lê wennaru meswen lehum agir jî cihê wa ye. Yanî roja qiyametê cihê wa agir a. Li vê dinyayê wê bixwin, wê vexwin, wê li keyfa xwe mêzênin, a di xweşiyê de ne, a di rehetiyê de ne, filan, bêvan, xanî, apartman, daîre, vîlla, ereba, pere, filan, bêvan, xwarin, cil, hemû keyf û zewqa xwe ya dinyayê dikin weke dewar e, dewar. Weke dewara dixwin û divexwin, lê wen naru meswen lehum. Agir roja qiyametê cihê wan agir a. Fehmû? Derzî rojiyê xira nake gelê temaşevanan. Pûpçî, papçî, heram e, guneh e, pê nelîze, zemanê xwe lê derbas neke. Ez mana xewna nizanim gelê temaşevanan. Ew tiştê ku di qelbê te de derbas bibe mo hesab jê nabînê. Mo pê ne mesûl a. Dibê kalê min sê çar roj in î nexweş e rojî nagirê li mêja xwe jî rûniştî dike. Belê eynî wile ye. Î nexweş e bila rojî negirê û li mêja xwe jî bila rûniştî bigirê. Û Xwe Teala şîfayê selametiyê jê re bişînê. Hemû gelê temaşevanan. Naxwe di vê Quranê de bi hezar cara Xwedê Teala dibêje min cennet ji muslimanan re ji bawermendan re hazir kiriye. Wê musliman hene cennetê. Ê ku ne musliman bê cennet ji wan re nîne roja qiyametê. Fêhmbû? Ji Lîcayê gundê Hezanê ser çava re ehlen we sehlen aleykum selam. Xwedê Teala dibê ya Muhammed dibê we keeyên min qeryetin gelek gund û welat û bajar ku hiye eşeddu quweten min qeryetîka qeweta wan ji ya welatê te zehftir bû ew gundê te yî bajarê Mekkeyê ku exrecetka ku tu ji welatê te tu derxistin ehleknahum me wa bire hilakê yanî êş qewmê te xwertir Qewmê beriya te gelek qewmê xwert hebûn, me wan bire hilakê, bêemriya me kirin, li hember pêxemberê me rabûn, me wan bire hilakê weke qewmê Ad, weke qewmê Lût, weke qewmê Semûd, ê bajarê Medyenê, ê Şueyb pêxember, me wan bire hilakê, yan ya Muhammed em ê qewmê te jî wilo êne serê wa. Fela nasire lehum, ti alîkarvanek ji wan re nîn. Wextê ku ezabê me bi ser wa de hat û me wa bire hilakê, ti alîkarvan bi ser wa de nînin. Hevalê azad, ti ji xwe re bi topê bilîzê ne guneh a. Lê ev futbola sîporê taximê ku di televîzyonê de nalîzin, va taximê sîporê hinek taximê sîporê hene, ha evana heram e guneh e li ser qumarê dileyîzin. Leyîstika wan li ser qumarê ya. Eva sanatçî, eva futbolcîya, evan futbol taximî hemû qumar in. Lê ha niha tu ji xwe re li vê dirê çend heb heval meval li gund, li deverekê hûn ji xwe re bilîzin ne li ser tiştekî. Ama ji bo sîporê, ji bo hereketa ew ne guneh e. Dibê ma çima alqol heram a? Rabbê alemê dibê pîs e ji emelê şeytan e xwe jê dûr bikin. Tamam. Tiştekî pîs e û ji emel û sinet û karê şeytên e xwe jê dûr bikin. Yaw ev bitcoin heram e tamam heval. Rabbê alemê dibê ma qey, Efemen kale ala beyinet efemen kane ala beyinetin min Rabbihî, ew ê ku ji teref Rabbê xwe ve li ser delîlwekî eşkere bê, riya wî yê rast bê, ma qey weke wî yê ku kemen zuyyine lehu su'u amelihî, ma weke wî yê ku emelê wî pîs jê re şeytan hatiye, şeytan xemilandiye, wettebe'û ehwa'ehum û dane pey xwesteka dilê xwe, Yaw ma dibine weke hev? Na, nabine weke hev. Tamam. Yani ê ku ji teref Allah Teala ve li ser riya heq bê, li pey vê Quranê bê û yê ku şeytan emelê wî jê re ew pîsîtiya wî xweşik daye nîşandan, ma qey dibine weke hev? Nexêr. Însanê golpey xwesteka dilê xwe herê çawa ye û însanê golpey qanûna Allah Teala li pey qanûna Rabbê xwe herê çawa ye? Ma dibine weke hev? Nexêr. Însanekî ku herê mêvandariyê weke xwediyê malê hereket bikê çawa ye û yekî ku biya xwediyê malê nekê weke ser û dilê xwe bi keyfa xwe hereket bikê Çawa ye? Ê? Ma dibine weke hev. Ê? Ya tu li malekê mêhvandar bî. Çênabe ku tu bi ser û dilê xwe bî. Tu bê wele di vê malê de keyfa min çi bixwaze ez ê wilo kim. Ya tu di mala xelkê de tu çênabe tu serbest bê tu bi ser û dilê xwe bî. Bêxwediyê malê got kerem ke here ku derê rûne li kîjan oda şanî te kir te here wê odê rûnê. Tu bê na wela qîma xwe vir nayênim ez ê herim di nava xanî de oda bigerim. Tişta dilê min xwest ez ê rajimê de ji xwe re bibim wa dira tev û lev dim wa çekmeca wa dolaba ji xwe re lê mêzên bi ser û dilê xwe bikim çê nabê. Êdî însanê kafir di vê dinyayê de weke ser û dilê xwe hereket dike. Navê ez ê weke xwediyê kaînatê qanûna Xwedê bikim. Fêmo? Yaw ev hina Hindistanê. Yaw hina ma hine hine yanî ferqaya wê hina helal e yanî hina reş kêr nayê hina reş ji zilama re ji pîreka re jî ne caiz e. Lê ya lê ya zer ya sor ew tişt nabê. Gotiye bavê min di hepsê de jê re da. Xwe Teala çi qevanê însanê mezlûm ê bindest Xwe Teala alîkariyê wa bê wa ji wê esaretê xilas bike înşallah. Divê di mîjiyê min de tîmor heye ma rojî bigirim. Ez rojî nagirim. Ya wextê ku tu pê bêşê rojî negire yanî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatî. Min ham dest pê kir. Heta niha min Quran dixwend. Hinekî telefon hebû. An ham dest pê kir. Erê erê. Belê gelî temaşevana. Em êdî ka guhê xwe bidin ka Rabbê alemê ew cenneta ku ji muteqiya re Xwedê hazir kiriya, ew cennet cenneteke çilo ye. Behsa wê cennetê wê Xwe Teala hinekî ji me re bike. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Wala çima ne caze nizanim. Ya zarokê mo ji ber xwe bikê guneha. Ew jî qetl a. Ya bila zarok çêbibin. Çima hûn ê wê zarokê bikujin? Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê bizewicin û zêde bibin. Ne sê zaroka û çar zaroka. Ne pênc zaroka û şeş zaroka û heft zaroka. Deh zarok, yazdeh, dozdeh heta Xwedê bidê. Heta Xwedê dibê bes. Heta kehnî ziwa bibê. Çê bes çê bibê. Fehmbû gelî temaşevana. Ya ê na sê zaroka çar zaroka çê dikin bê bes e yaw. Ma sê zarok ma derman e ma çi na. Şeş heft hên hin normal e. Şeş heft normal yani îdare. Baba, annem seni çağırıyor. Fehmbû. Lê belê Aha. Ya dê ma kêlo mizînî. Rabbê alemê rizq didê. Ma kî li te dimêzênê? Kî rizqê te didê te? Ma tu li xwe dimêzênî. Rabbê alemê rizq didê me. Rizqê vaqa. Heywanata, însana kî didê? Ev qa heywanatê behrê, heywanatê çolê, ê bejê, kurmik, kêzik, ez ji te re bêjim teyrik, masî, heywanatê behrê yaw kî rizqê wa didê wa? Tu didê. Allah Teala didê yaw. Navekî Xwedê Er-Rezzaq ew ê ku rizq didê. Ew zaroka ew rihê ku hate ser wê dinyayê wê Xwedê Teala rizqê wî jî pê re bişênê. Çi yaw dibê textor gotiye Iraqê vexwe. Rebê alemê dibê pîs e ji emelê şeytan e dibê xwe jê dûr bikin. Xwedê gotiye xwe dûr bike û textor dibê vexwe. Tê biya Xwedê kê yan tê biya textor kê? Ka bêje. Rebbê alemê çêtir zanê yan textor çêtir zanê? Got ew textor misilman bane wilo nedigot. Vêmû. Wekî dî dermanê psikolojiyê îman û îslam a. Teslîmiyeta ji Rebbê alemê re, zikrê Xwedê ya. Tu sed îlac û dermanê textorê psîkolojiyê bixwê jî feyde nakê. Wan îlaca bavêjine çopê, ti feyda wan nîne, zerara wa heye. Qelbê mo bi çi mutmeîn dibe? Qelb bi zikrê Xwedê mutmeîn dibe. Ew qelbê ku Xwedê çêkiriya, wextê ku tu antîvîrus formata ku Xwedê şandiye ev Quran, Xwedê Teala ev Quran şandiye ku qelbê însana Bi vênakê huzûrê dibînî. Gava telefona te vîrus dikeviyê de tu formatekê tavêjî de formatekê tavêjî de barê wê telefonê sivik dibê. Êdî formata însana jî çi ya? Ev Quran e, Quran, Îslam. Bi vê Quranê wê psîkolojiya te rast bibê. Fêm bû? Kerem kinê ku kamerayê dişênî bila wirê. Ya macuna dinana rojiyê xira dike tamam. Şivano kerem ke wera şivan wera lê temaşevanê te got hezar çênebûbê taqîpçiyê te tu nikarî werî deka xwazê aha wera deka canî yayîna xwe veke û wera dayî de şivano. Hevalê Wehdeddîn gotiye min pirsek ji WhatsAppê kir nayê bîra min. Ana firset belkî min nedîtiye nayê bîra min. Ka pirsa te çi bû Wehdeddîn? Neka haydê Wehdettîn pirsa xwe dîsa binivîsêne. Ha behsa fecrê tamam. Ew meseleke dûdirêj bû. Erê min firset nedît ez ji te re xweşik bêjim. Deka ez ê niha bêjim. Mezina fecr. Fecr çi ya? Malayê sibê de di nava wê tarîtiya şevê de li ezmana wextê ku ew fecr weke ronahîke spî li ezmana weke xeteke spî xuya dike. Li ezmana xeta reş û xeta spî weke ronahîkê xuya dike ha û fecr a. Gava te li ezmana mêzan û ew xeta reş û xeta spî a fecrê kufş bû, xilasî dî. Li mêja sibê tê bike û xwarin û vexwarin xilas. Fêm bû? Nego dibêjê di benka dêne ber xwe Dêne wê derê heta tu wa benka jevnas benkê reş û benkê spî ne behsa wê dikê. Benkê reş û benkê spî ê li ezmana ê fecrê behsa wê dikê. Fêmbû? Ev îmsaka ku êdî diyanet dibêjê Yanî em nizanî dî. Tam ji me re kufş nabe. Ha belkî. 20 deqe ferq heye yanî 20 deqa min bê nîv saet. Lê wilo zêde ferqeka got bê saetek du saet wilo nîna. Erê. Me kerem ke şivano. Na na saetek ferq nîne ya tu zêde dibêjî. Ma Xwedê ji te razî piştî saetekê îdî dinya rehnî dibe ya. Îdî dibe çaxê taştê îdî ew ne paşî va. Ew îdî dibe taştê. Naxwe taştê bixwe. Ew îdî ne paşî va ji bo Remezanê ya. Hevalê Sileyman dibê hebûna te ya vê dirê dibê xelet e ku tu ketiye vê TikTokê de dibê tî diriya xelet deyî. Ê Xwedê ji te razî heval ma ka tu nabînî em li vê dirê çi dikin? Çima guneh e? Çima xelet e? Em li vê dirê îslamê dibêjin ma em tiştê fehş û çepal û pîs dibêjin weke va fenomenê TikTokê. Ka here li wa fenomenê TikTokê mêzêne. Bi milyona taqîbçiyê wa hene, 3000 4000 însan bi hev re li wa temaşe dikin û tiştê fahş û çepal û pîs ji hev re dibêjin. Ha ji wan re guneh e, ma ji min re guneh e. Na wala ji me re xêr e ku li vê dirê em îslamê dibêjin. Belê tu destmêj bigirê jî tu avê karê bavêje devê xwe, rojî xira nabê. Yan ne ji bo destmêjê jî bê avê bavêje devê xwe tişt nabê. Ya vêga ev rojî girtina sê heyva yanî Receb û Şabanê bi timametî mo negire yanî. Ji xwe Remezan ferz a lê beriya wê îdî Receb, Şaban va her du heyva bi timametî yanî mo negire. Hineka bigire hineka negire. Rojina bigire rojina îstirahet bike. Lê te girt jî tişt nabe yanî. Yay temaşevana. Ya tu tuwaletê de tu xeber bidê ne guneha mekruha yani tiştekî ne baş e. Cin min nayên yani çima cinê werin. Ma îşê cinab te ketiya. Belê mezheb heq in. Ev Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî li çerçeva Quran û hedîsê de ne. Ji sînorê Quran û hedîsê derneketina. Quran û hedîsê ev rê ji me re vekirine. Ne got Şafî, Henîfî ev rê vekiriya. Quran û hedîsê berê vekiribû, êdî Şafî ji xwe re direkê de tercîh kir meşiya, Henîfî ji xwe re direkê de. Û ti ferqa wa ya mezin jî tune ya. Yanî hindik tişta de ne weke hev in. Hemû tiştê wan weke hev a yanî. Weke ana telefona Samsungê û telefona Huawei'yê a Redmi. Hemû tiştê wan weke hev a hindik tiştika de menûyê wa û û eyarê wa hindik tiştikê wa ne weke hev a. Hevalek dibê mamo şipiya mîz bike çawa ye? Ya ne baş e. Însanekî ku şipiya mîz bike îlla peşkê mîzê tilopê mîzê wê pê de biherikin. Û carna hinek însanê bêedeb hene di va cehda de zilam bêedeb û bêheya ne. Ereba xwe li kevîka rê dine sekinandin wilo şipiya şipêr wî qa miletî vê şipiya mîz dikin. Belkî we jî carna dîtiye di va cehda de. Ew otoban û rê û mê û cehda di rêya de wate ku li bajar majar em û diçê zilam a wilo li wê dê ereba xwe dê sekinandin wilo şipiya weke heywana mîz dike ya ela fedî bike ya rûne xwe bike pişta ereba xwe de xwe bike pişta kevirekî de xwe bike pişta deverekê de here niwalekê here deverekê çê wilo şipêr wî qa miletî ve tu mîz dike ya tu nabê ne ev qa erebe di ber me re çin tê de pîrek hene keçik hene tu çawa tu mîz dike ya. Heqê wayê wilo ku mihol ber wa bisekinê û mo têra wa li wa bixê. Tifkê nav çavê wa. Ya hevalê dibê em çinê Iraqê em dirê de diwestên û em çawa bikin. Ya vêga heval zanê û mimkun bê wê heyvê îş nekin. Mala xwe rûn deqin û rojiya xwe bigirin. Wextê ku em seferê ketin jî di seferê de însan karê rojî negirê. Wala ev doğum gunî adetekî ku ji nav filaha hatiye nav me de, adetekî ku ji nav kafira hatiye nav me em ho heram e, bo nekê. La ilahe illallah vallahu ekber. Lê temaşevana du cara telîka xwe li ekranê bidin. Hay hay. Du sal berê te rojî xwariye newlo tê qeza bikê. Qezayê xwe bike û ev du sal jî sere borîne tê kefaretê xwe jî tê du cara tê bidê. Her sala ku sere biborê kefaret zêde dibe. Ha, te du sala an sê sala te ev sê sal derbas bûn. Miho navê kurdî li zarokê xwe bike ne guneha çima guneha baş a. Ya bila mana wî navî bila xweş bê wî dî bi kurdî bê bi çi zimanî bê ferq tu kurdî bi kurdî li nava li zaroka xwe bike. Tu mislimanî bila navê îslamî bin û kurdî bin. Tu mislimanî navê golgorî îslamê û bila bi zimanê kurdî bê. Mesela navê keça xwe dêne Mizgîn. Navekî xweş e, mana wê xweş e. Tu bi erebî dibêjê Buşra. Buşra mana mizgînî. Tirk navê keça xwe dêne Mujda. Tirk navê keça xwe dêne Mujda. Ji wan re normal e. Ereb navê keça xwe dêne Buşra. Ev jî normal e. Ê kurmancî dibê Mizgîn ê eynî ya ferq çi ya? Ha Buşra, ha Mujde, ha Mizgîn. Her sê jî mana wan yek e. Erê. Baş e. Îqra baş e navê navê keçika xwe em dêne Îqra baş e navekî xweş e. Îqra mana bixwîne. Emrê Qur'anê gotbêjê ayeta ewil ku hatiye dibê Îqra bismî rabbikellezî xeleq. Bi navê wî Xwedayê ku xuliqandiye bi navê wî Xwedayî bixwîne. Bi navê Xwedê bixwîne. Xwendin divê ku bi navê Allah Teala bê. Yanî xwendina baş. Memûn. Ya ê Tirk bê bila navê zarokê xwe bi Tirkî dênê. Ê Îngilîz bê bila navê zarokê xwe bi Îngilîzî dênê. Lê bila mana wê xweş bê tamam. Tu kurmancî navê zarokê xwe bi kurmancî dêne. Hay hay. Ya haram e tamam. Mo fitnê fesadê têxê navbera mal kî dibê bila bibê? Haram e gune. Ya fal jî gune. Tu dixwazê falê telefonê bê. Tu dixwazê falê qehwê bê. Hema fal bi her hawayî guneha. Memnun gelê temaşevana. Ya mezena bi dînê İslamê çi ya em nekarin teng bikin. Em nekanin fareh bikin. Bê Xwedê çi gotiye divê ku ew werê gotin. Zêdeyî tişta ku Xwedê gotî em nikarin fareh bikin û zêdeyî tişta ku gotî em nikarin teng jî bikin. Bê çi ye ew e yanî divê ku em wê bêjin. Mesela Xwedê Teala gotiye ê ku yî nexweş bê bila rojî negirê. Ya Xwedê Teala ew serbestî daye. Ê wexta ku ez bêna wele tu nexweş jî bê bigira ava ew ferehî û serbestiya ku Xwedê daye min teng kir. Lê êdî mana wê ne ew e yekî sip û saxlem jî bê Tu nexweşiya wî mazereta wî nîne dibê wela keyfa min nayê ê ez bê temam temam rojî negira ez li vê derê jê re fereh bikim çê nabê xwedê ew musade nedaye. Dibê wela xewa min tê ya nara min mêja sibê ez bê temam temam tişt nabê tişt nabê ez vê vê ferehiyê jê re nikarim çêkim. Dibê ê go Nikaribe avê li xwe bike î seqet a, destê wî birîndar a, î di alçiyê de ya. Dibê bila teyemum bigire yan serma ya, nikare serê xwe bişiwê. Got avê li xwe bike wê nexweş keve. Heftîkê du heftiya wê serma bigire, nexweş keve. Ê Îslam dibêje teyemum bigire, teyemum bi axê cenabetiya xwe ser xwe rake. Ez bê na tu bimire jî Tu mecbûrî avê li xwe bikî. Ê avayî dê hingî min teng kir. Tişta ku Xwedê serbest kiriye ez nikarim yasax bikim û tişta ku Xwedê yasax kiriye ji bo keyfa hinek em nikarin serbest bikin. Wilo çênabê. Bê Xwedê çi sînor daniye ew e. Ne kêm ne zêde. Fehmû gelê temaşevanan. Belê fitra xwe dikare bişêne welatekî dûr. Ya okey haram a. Tu dixwazê bi rojî be tu dixwazê ne bi rojî be. Haram e guneh a. Van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin mala we tev dava. Xwedê ji we razî be. Divê mîda min tê şê ma gelo derheqê wê de tu çi dibêjî? Wala ez ne textor im. Ev ya îdî îşe textora ya. Em em malan e. Wezîfa me ku em behsa dîn bikin, helal, heram, xêr, guneh, ayet, hedîs em wa bêjin. Em ne textor in. Ya me tiştik ne ku îdî me bihîste tu bikê nekê me ne textor jî vê me o tiştik ne dibihîzê. Ji mîdê re gelî temaşevana ava patata, patat. Patata gumho ne qeşêrê, patatê si'ê ne qeşardî tevlî qalûşka wa. Mo bikelênê wê ava wa nerjêne, wê avê tivexwê hilêne bike selhîkî da û serê saetekê carekê çiqa tu tî bûyî rojê du care sê care wê ava patata, wê ava patata mo bixwê ji wê nexweşiyê re, nexweşiya mîdê re baş e. Wilo gelek cara mo ava patata mo bixwê înşallah ava patata baş e. Yani min tecrübe kiriya, hineka jî kiriya, tecrübe kirine baş e, min jî tecrübe kiriya ava patata mîda min ho rehet dike. Wilo barê wê sivik dike. Û û qolayê nevexwe. Wan cîpsî mîpsî torîtos bê dorîtos bê çi ne vana nexwe. Va tişt miştê wilo nexwe. Û qolayê molayê gazoz mazoza tiştê wilo. İnşallah Xwedana şîfa bikin. Divê van şekalê wilo ku metrekê bostekê weke bi zimanekê pê ve teq û req û teq û rep wate ku pîrek bi rê ve diçin teqreqa wa weke li erdê didê ev kêr nayê. Ya bila pîrek şeka ne wilo pehn ne wilo metrekê ji erdê bilind bostekê ji erdê bilind Weke ser bizmarekê ve birê ve herin. Weke bizmarekê ye. Ya ev ne tiştek e. Wî dî tepa repa wa teq û req û teq û req. Bala zilama hemû dikişêne ser xwe. Xwe Teala dibê wetê ku hûn birê ve çûn lingê xwe li erdê nexin. Teq req û tepa rep bila ji binê lingê şekala pîrekê newê. Nexêr heval ez ne malayê Qedrolî me hevalê Remezan. Ez malatiyê nakim. Belê evê ku di hepsê de mo fitra fitra wa karê bide yanî. Divê nexweşiya şekir ya hûn vêka nexweşiya şekir jî karin bigirin. Ê ku karibê bigirê bila bigirê. Ê ku nikaribê bila negirê yanî wate ku nexweşiya wî giran bê. Gelî temaşevanê ma ne bes a. Xwedê destê min ji we nabêjî maşallah hûn 160 heb li vê dê amade ne li qusirê nemêzênin. Em ê piştî fitarê înşallah em ê berdewam bikin. Ma ne bes a. Wan karin dewam jî bikin. Hema keyfa we zanê. Ya heval TikTok tu di heramiyê de bişixulênê herama, tu di qenciyê de bişixulênê qenca. Ha niha ez li vê dirê tişta qenc dibêjim. Hûn jî li vê dê 160 hebin hûn li vê qenciyê guhdarî dikin eva qenca. Got hûn herin li va pîrekê fehş û çepal, li va zilamê fehş û çepal, li va fenomenê TikTokê. Ê tiştê guneh û heram dibêjin hûn li wan guhdarî bikin guneh a. Ê ane hûn hatine li vê dirê hûn li va ayet û hedîsa guhdarî dikin. Erê. Yanî temaşevana telefona xwe ez bidime we ê ku bixwazê bila qeyd kê. Telefona min li ba xwe qeyd kin û karin biriya telefonê jî pirsê xwe bikin. Aleyküm selam hevalê Hesen ser çavara Xwedê ji te razî bî. Erê. 0535 376 0908 Fêm bû gelî temaşevanan 0535 376 0908 Gelî temaşevanan Qenala min e YouTubeê Mele Abdullah Kurdî Xelîl el qenala min e YouTubeê bibine abone bila xêra we bê. Ha na 160 heb li vê dirêna. Herin li qenala min e YouTubeê bibine abone. Ez ê niha şanî we kim gelî temaşevanan. Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Ava. Mele Abdullah Kurdî Xelîl e. Ev qenala min e YouTubeê ya. Xêra xwe li vê qenalê bimine abone. Gelê temaşevana. We dît. Mele gelê temaşevana. Xêra xwe li qenala min e YouTubeê Mele Abdullah Kurdî Xelîla nêzîka 1000 heb vîdeo tê de heye. Ez ji gundê Kerboranê Xelîla bajarê Mêrdînê me herêma Torê. Gelê temaşevana. Telefona xwe dîsa bêjim. 535 vê neqlê Tirkiye ez ê bêjim. 0535 376 0908 Ya zû de min vîdeo navêtinê da. Lê cana tavêj mê da. Belkî heyvek heye min navêtinê da. Lê hezar heb vîdeo heye. Ma ne bes in. Ka wî hazar vîdeoyî mêzênin. Hazar hev vîdeo tê de heye. Ha. Û reklamî jî li ser nînin ha. Di wan qenala YouTubeê de ez pera qezenç nakim. Pere nînin. Çima? Min reklam qebûl nekiriye. Wate got reklam wene serê pere ji more tên. Ê min reklam çima qebûl nekirin? Lewra reklamê fehş û çepel tên. Reklamê îçkiyê hene, reklamê bîrayê heye, reklamê fayîzê heye, reklame qumarê heye, pîrekê rot û tazî têne ser. Fêmû? Ê baş e, ev temaşevaneke me dibêje dibê wela min li hemû wan mêzandiya. Ê baş e mala te ava. Zaf in yanî hûn karin tekrar tekrar ji hevalê xwe re bişênin. Wa wa vîdyoa ji hevalê xwe re bişênin. Ya malê xelkê tu li erdê bibînî. Tu zanimê kê here bide wî tu nikarê bixwêne. Hevalê Elî Can dibê ez jî Xelîlî me ser çavan. Ser çavan e. Ya xwîn ji bêhvila te hatiye çi wek qirka te rojî xira nabê bê hemdî tê ma. Gelê temaşevanan. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê li mêja Eşayê heta li mêja sibê jî wextê wê heye dikarê bikî. Ama ku nêhdeh deqe ji cê re bimînin, ama ku hê malayê sibê bang nedabîn. Ev hesinkê pêhvilê, xizma, heram an na? Ya û heger tu ji mêrê xwe re tu pê ve bikê tu xwe xweşik bikê, mêrê te tenê bibînê helal e, xêr e, baş e. Ne guneh e. Lê wela zilamê xerîb bibînin, bala zilama dikişênê ser heram e guneh e. A ne seyîdim me hevalê Ayaz. Ya derzî sirûm evana rojê xira nakin. Aleyküm selam ser çava. Mênê di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.